Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser kuştina jina bi temen ya bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê, di ber xwe dime cem çalakvanê sivîl Mistefa Qadî. Mamoste Mistefa dembaş, eger tu weke çalakvan bêhtir ronahiyê bixê ser vê bûyera ku çêbûyî li bajarê Efrînê ku tê de jineke ji 80 salî li navçeya Cindrêsê Ji aliyekî ve hat ragihandin ku hatiye ku bi mirina Xwedê jiyana xwe ji dest daye, hinek dibêjin hatiye kuştin. Di raporta min de jî tekezî li ser kir, lê ez dixwazim tu jî bêhtir ronahiyê bixê ser de kerem ke. Dema te jî baş û dema hemî temaşevanan jî baştir be. Dema ew ew bûyer çêbûye me agahî ji malbata wan birin, Silah Paşê jî ji ji gund ji derdora gundê wê me agahî birin. Hin siraf gotin di bin di bin tirsê de gotin eno ew bi eclê Xwedê hatî kuştin. Lê ew hat xuyakirin piştî ew şuştin ji bo bibine goristanê hat xuyakirin eno ew hatî lêdan çêbî hatî xuşandin lingê wê birîndar bûye û qirtika wê kêndir tê girêdane ew fetisandine û dînane ser kursiyê û li Navê çi ye û li bêxçe nav bêxçe li ser kursî hatî sikurandin. Eno kes li mal tune bû çaxa ew bûyer hatî dirustkirin. Ji aliyê çekdarên Lîwa El Weqas ve di bin siya Murtezeq Mihemed Ebdo Eşewa. Baş e. Ewa fermandarê Lîwa El Weqasê. Mamoste Mistefa behsa revandina her çar kurê wê jî dikin. Çi zanyarî derbarê çarenivîsa wan de heye? Em dizanin çaxa ew ew malbata wan e heme çûne deştê ji bo çinan ji bo çandiniyê li eno ev dema nîsanê dema çandiniya tişta ye meselen benedûra dendiqa û qawîna û zebeşa ye. Fe hemû aîle bi tevayî çûye ew deştê karê xwe bikin. Ew çaxa ew vegerînin mala xwe, hatin diya wê bi wê guhêrê û bi wê rewşê hat dîtin yanî. Ji ber ino ew mal wek tewa hatî ragihandin ino ew hatî kuştin û bi destê vê çekdarinana fe ewna ew çekdar hatin hatin ewna tehdîd kirin, jê re gotin ino çênabe ev ê xeberê bi ragihandinê din û ji ber wê meselê jî ew sê kurê wê ew hatin revandin û kurê yekî jî bi navê Fewzî bi navê Mihemed ew jî hat revandin çar mene piştî wê bi du roja Fewzî Mihemed û navê çî Mihemed û Fewzî hatin serbestberdan. Jî a niha Fewzî û jina wî jî kes di çarenivîsa wan jî ne diyar in heta niha nehatin serbestberdan. Gelek spas bo çalakvan Mustafa Qadî bi ku tê bi min re bûyî.